Di pêncê tîrmehê da jalê rojnamevanên Kobanî ve dest bi pêngavekê hat kirin. Ew pêngav bi navê Kobanî Nasname ye li dijî guhertina navê Kobanî ji Eyn el Ereb re ku navê Kobanî wê her bimîne Kobanî. Îro jî wekû xwendekarên zanîngeha Kobanî tevlî vê pêngavê dibin ku wê dest bi pêngavekî komkirina îmzeyan bikin ku navê Kobanî di belgeyên fermî de yên hikûmeta Sûrî de Kobanî be û navê Kobanî neyê guhertin. Îro emak xwendekarên zanîngeha Kobanî em tevlî vê kampanyayê bûne ji bo tespîtkirina navê Kobanî di belgeyên resmî de ji bo ku were tespîtkirin ku em Kurdê Kobanî ne û navê Kobanî jî tu carî nayê guhertin. Niha çalakiya ya em bêjin komkirina yan berhevkirina ya îmzeyan di bin sîwana kampanya ya Kobanî Nasname ye têl darxistin ji xwe ev çalakiya ji hêla xwebexşên yê bajarê Kobanî taybet bî şagirtên zanîngeha Kobanî ku wana xwebexşkirine bi vê yekê rabin û îmzeyan li seranserî Kobanî û li gundewarê Kobanî berhev bikin da ku em bikar bin yanî wekû bingehekê çê bikin li gorî wê yekê jî em karin fişarekê yan givaşekê li ser hikûmeta demkî bikin ku navê Kobanî di belgeyên fermî de were bicihkirin û çand û kultûra Kobanî were parastin wekû Kobanî ne Eyn el Ereb. براستی تشتێکی پر تەنگایە dilê xelkê Kobanê bi taybet hanî û tevahî gelê Kurd yanî ji ber ku Kobanî navê xwe Kobanî ye ne Eyn el Ereb e yanî dibin navê Kobanê de ew qasa şehîd hatine dayîn ew qas berxwedanî ew qas ked hate dayîn bi rastî tiştekî pir em bêjin zehmetek ku navê Kobanî bibe Eyn el Ereb çunku dema ku Kobanê rizgar bû dibin navê Kobanî de hate rizgar kirin ew qas xurt û keç şehîd ketin dibin navê Kobanî de ne dibin navê Eyn el Ereb de wekî gel yanî wekî em bêjin millet براستی نتای قبول کردن و نجی کس قبول دکه که ام بیشن کوبانی جو کوبانی درباسی عین العرب به وکی گل یعنی وکی ام بیشن ملت براستی نتای قبول کردن